Dema behsa buharata tê kirin Asya tê bîra me, welatên weke Çîn û Hindistan. Rast e, lê ya ku ez dixwazim ji we re îro behs bikim ne ji Asya belav bûye. Ew jî îsot yan bîbera kayên e ku jê re dibêjin kayên pepper. Ev îsot xwedî dîrokeke 9000 salan e ku ji aliyê xelkê xwecihî Amerîkaya Navendî ku niha jê re dibêjin Meksîka ve hatiye bikaranîn. Di nava demê de ev îsot li seranserî Amerîka belav bûye û ji aliyê hemû xelkê xwecihî ve dihat bikaranîn. Çîroka belavbûna wê li cîhanê jî wiha dest pê dike. Dema Ewropî çûn parzemîna Amerîka û dîtin ku xelkê wir tiştekê têxin nav xwarinê ku hinekê tûj e lê xwarinê xweş dike, gazî hevalê xwe kirin û ji wa re gotin, We digot biharat tenê li Asya peyda dibe, lê vaye li vir jî heye. Îspaniyên ku çûyîn wir li pey tiştekê digeriyan ku bibin bifiroşin û pere qezenc bikin. Gotin, Em van îsota bibin Ewropa bifiroşin. Ev cara yekê bû ku îsotên Cayenne ji Amerîka derdiketin. Navê vê îsotê bi zimanê xelkê xwecihî yê Amerîkayê Kînha bû, lê piştî ku çû Ewropa naveke nû lê kirin û Fransî jê re dibêjin Cayenne û ev nav li ser dimîne. Sedema ku Fransiyan ev nav lê kir ew bû ku li Gineya Fransa ku li kêleka Brezîlya ye ku di bin destê Fransa de bû ev îsot birin Ewropa û ev navê Kînha kirin Fransî û jê re gotin Cayenne. Ev dîroka îsota Cayenne bû. Niha em werin ser îsotê bi xwe çawa ye, xweş e û hêja ye em li xwarinê xwe zêde bikin? Bersiva kurt ev e, bêguman 100%. Ji ber bikaranîna biharatên bi vî awayî ji bo bihêzkirina beden bi sûd e, wek gelek biharatên din. Piraniya pizîşkên cîhanê di wê baweriyê de ne ku îsota kayên dostê dil e. Di hundirê wê de madeya kepseîsîn heye. Heman madeya ku tama tûjiyê pê dide. Başiya wê jî heman made ye ku dibêje ji bo damarê dil mucîzeyan çêdike. Piraniya pizîşkan di wê baweriyê de ne eger rojane 400 mîlîgram îsota kayên bi kar bînî, 14% egera krîza dil kêm dike. Tişteke din ya vê îsotê ku gelekî ji bo tenduristiya dil dibe alîkar ew e ku tansiyonê dadixe. Di roja îro de ji derveyî Amerîkaya Latîn, Afrîka jî vê îsotê gelekî bi kar tîne. Di encama lêkolînên di vê derbarê de hatîn kirin nîşan daye ku li van deveran di nav kesê bi temen de ne tenê pirsgirêka wan ya tansiyonê nîne, heta krîza dil jî di nava de gelekî kêm e. Dibe ku hûn bibêjin çima tu ev qasî pesnê vê îsotê didî? Bawer kin hêjayî pesn e. Ne hema ji ber xwe ve ye ku ev 9000 sal e mirov wê bi kar tînin. Niha jî cîhanî bûye û hemû cîhanê fêm kiriye ku ev îsot çi qasî bi feyde ye û tevlî xwarina xwe kirine. Ev îsot xwarinê zû dihelîne û werma zik jî dadixe. Pizîşk dibêjin eger kesek qebz yan îshal bê, hinek ji îsota kayên bêxe nav avê û bi xurînî bixwe wê gelekî bi sûd be. Tûjiya kayên yek ji baştirîn tûjiyan e, berovajî tûjiyên din ye ku eger heye medeyê bêşînin. Lê ev dibe sedem ku germahiya beden bilind bibe û zêdetir kalorî bi kar bînî ku ji bo kesên qelew gelekî baş e. Wek hinek buharatên din hebên wê îsotê jî hene, yên ku nikaribin wek îsot bi kar bînin dikarin hebê wê jî bixwin. Hîn min tişta wê ya herî giring ji we re negotiye, ew antîoksîdaneke bihêz e. Wek hûn dizanin antîoksîdan pêşî li îltihabê laş digire. Ew dibe sedem ku egera nexweşiyan û penceşêrê kêm bibe. Tişteke din ya ku di îsota kayên de heye bêta-karotên e. Bêta-karotên di nav laş de dibe vîtamîna A ku kêmbûna wê dibe sedema çêbûna penceşêrê. Bi heman awayî dema bêta-karotên di nav laş de hebe sîstema berevaniya laş jî bihêz dibe. Tevî ku Hindistan cîhana îsotên tûj e lê nû kayên nas kirine. Ev çend sedsal in. Hindiyan ji bo wek dermanê sermayê bi kar bînin ew xistin nav biharatên xwe. Li gelek malên hindî ev biharat heye bo wek dermanê grîbê yan sermaxwarinê bikar bînin. Gelo çawa bikar tînin? Dikin nav avê, dikin nav çayê û nav xwarinê. Pizîşk dibêjin eger hûn sibeha xwe bi kayên dest pê bikin hem rojeke we ya bi tendurist dibe û hem jî demdirêj ji bo tenduristiya we gelekî baş dibe. Eger sibehan hêkê çêdikî lê bike yan bêxe nav qehwa xwe yan bêxe nav çayê û êdî dilê te çawa bixwaze. Gelek hekîm ji bo vekirina sînozîtê vê îsotê pêşniyar dikin û dibêjin bi rastî encamgir bûye. Kesên ku sînûzê wan diwerimin û pirsgirêkê wan yên nefesê hene, hinek kayen bêxin nav ava germ û wek çayê hêdî hêdî vexwin. Kayên gelekî bi sûd e. Em tenê behsa yên sereke dikin. Başiyeke din ya wê ew e ku êşa movik û hestiyan kêm dike. Ji bo artrûs gelekî baş e. Li hinek deverê cîhanê wek krêmê jî bi kar tînin. Hinek ronê goza hindî germ dikin û hinek toza kayên têxin nav û wek krêmê li cihên ku artrûs in didin. Ev rêbazeke kevnar e û hîn jî li gelek cîhanê bi kar tê. Di destpêkê de me gotibû sedema tûjbûna vê îsotê ji ber kepsasînê ye. Heman madeya ku me gotî çiqasî ji bo nexweşiya penceşêrê baş e û rêgiriyê lê dike. Kayên ku li dijî îltihabê ye di heman demê de ji bo pêst û por jî gelekî bi feyde ye. Li gelek cihên Hîndîstanê ji bo bihêzbûna porê bi kar tînin. Ne ku dixwin, rûnê zeytûnan û toza kayênê têxin nav hev û li porê xwe dixin. Sih deqeyan li ser dihêlin û piştre dişûn. Welhasil bikaranîna îsota kayên îhmal nekin. Li hinek cihan dema der barê vê îsotê de dinivîsin dibêjin îsotên kesk û şîn yên kayên. Lê di rastiyê de tişteke wiha tune ye ji ber îsotên kayên tenê sor in. Eger kesk bê tê wateya ku pê negihiştiye. Yên negihiştî ne tenê ti sûdeke wan tune ye, dibê ku ziyana wê jî hebe. Lê eger hinek îsotên kesk bi navê îsotên kayên difiroşin, tê wê wateyê ku ev coreke din yê îsotan e. Ji ber îsotê kayên yê ku pê gihiştî û bi sûd divê sor be. Ev şiklê wê ye û divê toza wê jî sor be. Kayênên rast û esil divê sor bin, tûj bin û dirêjiya wê jî di navbera 10 heta 25 santîmetre de be. Divê haya we jî hebe îsotên sexte yên kayên nekirin. Spas ji bo we ku hûn li gel me bûn. Like û comment ji bîr nekin.